ایرو چیروکا مناوی چیه؟ ناو چیروکا me Dilşa futbolê dilîze. Peki bu çi bidilde? Ji seta hevala min Dilşa. Dilşa dixîre. Gol, gol! Bi kêf xwe hildiavêje û alaya tîmê li ba dike. Berî bistekê Xalê Cemşîd li qada lîstikê gola dawî navêt. Hema piçekî berî ku lîstik xilas bibe, golê avêt bû. Hemû lîstikvan wî dorpêş dikin. Temaşevan şa dibin. Dilşa ew xwe serbilind e. Zû direve cem wî. Xalê Cemşîd wê bilind dike û li dora xwe dizîvirîne. Dilşa şa dibe ku wê dêya xwe ji bo hatina futbolê qayîl kiriye. Li vir bi rastî jî heyecan heye. Lê ne tenê Xalê Cemşîd dikare golan biavêje, Dilşa jî dikare. Danê sibehê divê Xalê Cemşîd li hewşê bi wê re futbolê bilîze. Dilşa bi kêf e. Ew dixwaze teqez di tîmê de bilîze. Dayê dipirse, gelo tîmekî ji bo yên wiha biçûk heye? Cemşîd bi henekî dibêje, helbet heye. Lîga me ya pêçekan jî heye. Yani ev ê pirtikan. Dilşa wan protesto dike, êdî tiştekî naxwaze. Cemşîd wê sakîn dike, ew ê di tîma fiyê ya ciwanan de bilîze. Sêşemiya din Cemşîd wê digire jê re tîşortek û pantolonekî kin yê ji rengê tîma komeleyê aniye. Niha ji Dilşayê re êdî tenê solên futbolê lazim in. Lê ji bo cara pêşîn solê sporê yên normal têrê dikin. Dilşa bi heyecan bi Cemşîd re diçe ciyê futbolê. Cemşîd antrenör nas dike û jê re behsa Dilşayê dike. Antrenör dibêje, ev jî lîstikvana me ya nû ye. Navê min Newzad e. Lê herkes ji min re dibêje Newzo. Newzo hemî zarokan bi Dilşayê dide naskirin. Herkes navê xwe dibêje û baran dixwaze bizanibe ka Dilşayê tîşortê xwe ji ku standiye. Peyre Newzo diqîre. Haydê xwe germ bikin, carekî li dora sehayê bibezin. Hemû direvin. Ji bilî Dilşayê. Ew dibêje, ji xwe ez germ im, lewra ji xwe îro hewa germ e. Newzo dikene. Dîsa jî divê tu masûlkeyên xwe germ bikî. Piştî revê ew çend hereketên sporê dikin. Dilşa rind xwê dide. Ew piyên xwe di ser serê xwe re dirêj dikin. Xwe kûz dikin û dixwazin bi serê tiliyên destên xwe bigihînin tiliyên lingên xwe. Ew masûlkeyên lingên xwe dirêj dikin û xwe di ciyê xwe de hildiavêjin. Dawiyê her yek gogekê digire. Îcar divê ew gogê bi lingekî xwe bi pêş ve, bi paş ve û bi her du aliyan ve bigindirînin. Peyre jî ew bi gogê re dibezin. Divê meriv bi gogê re pêş ve bireve û serê carê nerm û zû li topê bixe. Bêyî ku gog zêde ji meriv dûr bikeve. Ev qet ne hêsan e. Paşê ew qele parêziyê dilîzin. Qeleyê diparêzin. Ev tişt bi rastî xweş in. Lê Dilşa êdî dixwaze bi gogê bilîze û golan biavêje. Lê belê di dawiya antrenmanê de lîstika rastî heye. Baran hema golekî diavêje jî. Mixabin ew bişaşî diavêje qeleya xwe. Divê meriv gogê biavêje qeleya reqîbê xwe ne ya tîma xwe. Dilşa vê ji berê ve dizane. Piştî ku Dilşa çend caran diçe antrenmanê ji bo parastina hestiyên çîpên wê tiştek jê re lazim e. Çîpên wê hemî deqên şîn in. Lewra carna hozan ji dêl vê ji dêlva ku li gogê bixe li lingên wê dixe. Ji bilî vê jê re solên futbolê yên binê wan bi girêk lazim in.
باوە dibêje navê wan girêkan kelem e. Dilşa vê komîk dibîne lewra piraxên keleman di cejna Noelê de dihatin çêkirin. Dayê pê re diçe û tiştan dikire. Dilşa li malê solên xwe nû diceribîne, bi wan dikare baştir bi gogê bilêze. Êdî ew wisa bi hêsanî li ser çîmenê naşemite. Agirê futbolê Dilşa vegirtiye, êdî ew her tişta li pêşiya xwe dipekîne. Çi kevir be, çi qutikeke vala be, qet ferq nake. Di her deqîqeyeke vala de ew bi hevalên xwe re futbolê dilîze. Carna bavo û dayo jî pê re dilîzin. Rojên şemiyê Dilşa digel bavê xwe di televizyonê de li futbolê temaşe dike. Di demeke kin de ew navê gelek lîstikvanan hîn dibe û dikare ji dayo re bêje offside. Ew hozan û stî wêneyên lîstikvanan bi hev diguherînin. Ji xwe yên wê pirin. Dilşa ji antrenmaneka tenê jî namîne. Dilşa ji antrenmaneke tenê jî namîne. Ew bi xwe bawer e ku her goga bi şit jî bigire. Çendî ku baranê bi hêz jî lê bixe. Heta ew dikare bi serê xwe jî li gogê bixe. Ji ber ku ew ji jîro û hawar bilestir e, dikare zû xwe wirde bike û gogê ji ber lingê wan bigire. Êdî Newzo dixwaze yekşema bê Dilşayê di lîstika girîng de wek golavêj bilêzîne. Dilşa pir serbilind e. Lê belê sibeha roja sêşemê qirika wê diêşe û piştî nîv rojî germahiya laşê wê çêdibe. Ew nikare here antrenmanê. Dilşa digirî. Teqez ew nikare roja yekşemê bilîze û ew naxwaze ku tîma xwe jî di tengasiyê de bihêle. Dilşa ew qas ava vîtamînan vedixwe ku tu carî ew qas venexwariye û bi awayekî xerîb zebzeyên ji bo tenduristiyê rind yên ku diya wî jê re dibêje dixwe. Ew dixwaze dîsa zû baş bibe. Mala Xwedê ava ku roja înê Dilşa şidiyayî ye û dikare biçe antrenmanê. Dema Newzo jê re dibêje tîma lîstikê naguhere û mîna ku hatiye axaftin yê wisa bimîne. Beşera Dilşayê xweş dibe. Temamiya roja şemiyê ew li axaftina golan dixebite. Ev roj êdî hat lîstika puanan ya tîma fiyê ya ciwanan wê dest pê bike. Dilşa pir kelecan ye. Bavo, dayo û xalê Cemşîd li kêleka meydana lîstikê ne û bi dengê xwe piştgiriya tîma Dilşayê dikin. Xalê Cemşîd ji hemûyan pirtir dixîre. Dîsa jî ew heta nîvê lîstikê tenê golekî diavêjin û tîma din duduyan. Lêbelê Newzo di navberê de ava porteqalan dide hemûyan û cesaret dide wan. Ew dibêje ku ewên din westiyayî xuya dikin. Lîstik berdewam e. Şîrîn gogê digire û lê dixe. Temaşevan hemî diqîrin û dibêjin gol! Lêbelê hê lîstik neqediya ye. Hindik dimîne ku tîma din golekî bavêje. Lê qela parêz lezgîn gogê zeft dike. Berî ku xilas bibe faulek çêdibe. Lawikek ji tîma din bi awayekî xirab Dilşayê dehf dide. Ji ber vê jî ew karta zer dibîne û Dilşa jî mafê lêxistina serbest bi dest dixe. Dilşa gogê diavêje tam nîvê qeleyê. Hemû diqêrin. Tîma Dilşayê bi ser ket. Ji bo pîrozkirina rojê xalê Cemşîd zarokên tîma futbolê vedixwîne xwarina qeşaşîrê yanî ayskirîm.
û roja din Dilşa li ser rûpelên sporê yên rojnameyekî xuya dike. Li binî wiha nivîsiye: Mîna profesyonelen diavêje, Dilşaya ji ciwanên feyê. Dilşa wêneyê xwe jê dike û bi dîwarê xwe yê wêneyên futbolê ve dizaliqîne. Niha ew jî êdî tam profesyonelek e. Ev jî ji çîroka Dilşa futbolê dileyîze bû. Belê.